Bi navê Xwedayê mihrîban û dilovan, hemd û sena bo Xwedayê me yê mezin, selat û selam li ser pêxemberê me û al û eshabî wî ne. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin dîtinek dî. Di dîtinek dî de îro em behsa meselekî dî dikin ku ew jî gelek xurafe li derdora wêna kom bûwe. Ew jî babeta hesedê ye. Min gelek cara behsa hedesê kiriye, vê nexweşiya hay giran, xeterbûna hesedê, eferê wêna li ser wî kesê ku hesedê dike. Lê îro ez dixwazim behsa hesedê bikim bi alîkî dî, ji canibekî dî. Ew jî canibeke girêdayî ye bi wan meselên cin û sihr ku gelek xurafe li derdora wêna kom bûwe. Û ew jî meseleke mêjiyê gelek kesa meşxûl kiriye. Û gihaye derecekê jî ku têkiliyên malbata jî xira kirine. Ji ber ku gelek kes zan dikin ku ew kesê ku hesedê dike ku qudreteke wî ecêb heye, taqeke xerîb heye ji laşî wî na derdikeve, diçê bal wî kesê ku heseda wî dike, ew kesê mehsûd ku tesîrê lê dike. Ha ji vir di dîtinek dî de em behsa wî kesê hasid dikin. Gelo wextê ku hesedê dikê qudretek û îmkaniyetek pê re heye ku karibê tesîrê li wî kesê ku mehsûd e? Di destpêkê de xwişk û birayên hêja, Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî hesedê didê naskirin demê ku dibêjê, Dibê hestekî bi êşê ku dilê mirov birîn dike li ser wê nîmeta ku Xwedê Teala daye wî kesê mehsûd, ha ew êşa wî na naseknê rehet nabê heta ku ew nîmeta hana li ser wî kesê mehsûd rabê. Di eynê terîfê de jî alimekî dî mezin mufessir bi navê xwe Et-Tahir bin Aşûr di pirtûka xwe de Et-Tehrîr we-Tenwîr hesedê didê naskirin, dibê hestekî nefsanî ye, murekkeb e, ji wê xweşikbûna ku nîmeta li cem te, Zaîdî wê daxwaza ku dikevê dilê te de ku ew nîmeta hana ji cem wî kesê hana rabê. Dêmek hesed certhûmekî pîsî xirab e, nexweşîkî emelê wey salih li bin erdê didê, dikê ber telef. Hesed dijî behweriya te bi Xwedê Teala ye. Ji ber ku gotina hesedê di zimanê erebî de hatiye ji gotina hesdel. Hesdel yan jî qerrad tê naskirin li hin bajara, lê gotina hesdel heşerekî biçûk e ji fesîla enkebûta ye. Ev heywana hane ku heşt lingê wê hene, jiyana xwe dike li ser mijandina cismê însan yan ê heywan. Heşerekî biçûk e, gelek cara rengê wê jî sor e, li gelek welata peyde dibe yanî xelk nas dike, navê xwe Hesdel e. Ji fesîla pîrê ye. Heşt lingê wê hene, jiyana xwe dike li ser mijandina cismê û laşê însan û heywan e. Fegotina hesedê hatiye ji vî heywanê hesdel. Go çawa hesdel jiyan dike go xwîna te bimijê, wilo jî hesed demê go tu dikevê dilê te de, ha ew emelê te yê xêrê hemikî dimijê go tu bê emel bimênê. Ji ber vê yekê jî hesed dijî îmana te ye. Wek mirovekî misilman behweriya wî na bi Xwedê Teala tê, Behweriya wîna bi La îlahe îllallah tê, behweriya wîna bi hikmeta Xwedê Teala tê, behweriya wîna bi edaleta Xwedê Teala tê, bo vê yekê hesed dijî vê behweriya te ye. Ji ber ku ew nîmetên ku li ser xelkê ne, ha ew ji hikmeta Xwedê Teala ye. Ha ew na ji edaleta Xwedê Teala ye. Ha ew na ji fedlê Xwedê Teala ye. Fe wextê ku mirov heseda xelkê dikê li ser wê nîmeta ku Xwedê Teala daye wana, yanî mana wê na, tercema wê na, weke'innu tu dibêjê Xwedayê xwe ez bi edaleta te nerazî me. Ez bi wê hîkmeta te nerazî me. Ez bi wê nîmeta ku te li filan kes kir ez nerazî me. Bo vê yekê jî di ayeta Qur'ana pîroz ji me re didê diyarkirin ku ew heseda ku bi însan re çêdibê sebebê wê ew e ku ew fedla ku Xwedê li hin kesa dikê. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Em yehsudûne nnase ala ma atahumullahu min fedlih. Yanî heseda xelkê dikin li ser wî fedlî, li ser wî nîmetî ewa ku Xwedê Teala bi hîkmeta xwe, bi zanebûna xwe, bi îlmê xwe, bi edaleta xwe li ser hîn kesa kiriye. Ji ber vê yekê jî xwişk û birayên hêja ji bo xatirê ku hûn bizanibin ku nexweşiya hesedê dijî îmanê ye, bo vê yekê jî Pêxemberê me Muhammed eleyhi selatû weselam di hedîsekî xwe yê sehîh ku Îmamê Nesaî rîwayet kiriye ji sehabiyê Pêxember eleyhi selatû weselam Ebû Hureyra ku Pêxember eleyhi selatû weselam dibêjê, La yectemi'ani fî qelbî ebdin el-îmanu wel-hesed. Mumkîn nîne di dilê mirovekî de îman û hesed bi hev re kom bibin. Mumkîn nîne. Ji ber ku ew kesê ku riziq teqsîm dike Xwedê Teala ye. Ew ê ku riziq li milet û însana tewzî dike Xwedê Teala ye. Ew ê ku riziq gelekî didê vî hindikî didê vîna Xwedê Teala ye. Ew ê ku ilm didê vîna nadê vîna Xwedê Teala ye. Ew ê ku xweşikbûn û spehîbûnê didê vê nadê vê Xwedê Teala ye. Ew ê ku kerametê didê vî nadê vîna Xwedê Teala ye. Fe wextê ku însan hesedê dibê ji mirovekî re ku Xwedê Teala rizq dayê de, Xwedê Teala zarok danê de, Xwedê Teala îlm dayê de, Xwedê Teala xweşikbûn dayê de, Xwedê Teala keramet dayê de, Xwedê Teala îzzet dayê de, mana wê na ew e tu ji Xwedayê xwe re tu dibêjê ez bi wê hîkmeta te nerazî me, ez bi wê edaleta te nerazî me. Û ji ber vê yekê jî xwişk û birayên hêja, ulemaê me carê digotin di helbesta xwe yê ku bi zimanê erebî ku ji me re dane diyarkirin bê çawa hesed dijî îmanê ye. Demê ku digotin, Ela kullu men bate lî hasiden, etedrî ala men ese'te el-edeb, Her kesê ku hûn hesedê ji min dibin, yan jî her kesê ku hesedê ji te dibin, tu dizanî ku tu bêedebiya di derheqê kê de dikî? Ese'te alallâhi fî fedlîhî îz lem terda lî mâ weheb, tu bêedebiya di derheqê Xwedê Teala de dikî, demê ku ew qencî got nerazî bû ku bi wê qenciya ku da min, feexzake Rabbî bi'en zadenî we sedde aleyke wucûhe't-teleb. Got ber yanî netîca wê na got ew fedla got Xwedê Teala da min, tu bi heseda xwe nikarî li ser min rakî, Xwedê Teala zêde jî da min lê bi wê heseda xwe, tu bi wê nerazîbûna te bi hîkmeta Xwedê Teala, bi wê nerazîbûna te bi edaleta Xwedê Teala tu mehrûm bûyî. Ela kullu Ela kullu men bate lî hasiden etedrî ala men ese'tel edeb. Ese'te alallâhi fî fedlihî iz lem terda lî mâ weheb feexzâke Rabbî bi'en zâdenî we sedde aleyke wucûhe't-teleb. Ji bo vê yekê jî hesed nexweşîkî gelekî xirab e, dijî îmana însan bi la îlahe îllallah. Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bê Elî kurê Ebî Talib demê ku jê sual kirin ya Îmam ka ji me re ferq û cudayiyê bide xuyakirin di nabeyna mirovekî bexîl û mirovekî şehîh û mirovekî hasid. Ji me re ferq û cudayiyê yanî çi ferqa mirovekî ku bexîl bê, mirovekî ku hasid bê, mirovekî ku şehîh bê. Îmamê Elî dibêjê, dibê El-bexîlu huwellezî yebxelu bimalih. Mirovê bexîl, mirovê qesîs, ew ê ku bi malê xwe qesîstiyê dike. Weşşehîhu huwellezî yebxelu bimali xeyrih. Û mirovê şehîh ew ê ku qesîstiyê dike bi malê xelkê. Yanî însanek heye min kiriye wekîlê xwe ku ez herim zikata fitrê tewzî bikim. Ez herim zikata Xwedê Teala tewzî bikim ku ya wî ye. Yan jî peran dane min ku vêna bil xelkê bela bike. Tê meyze bike ku ez qesîstiyê li wir li te dikim tev li ku ne malê min e malê xelkê ye. Febexîl ew ê ku qesîstiyê dike di malê xwe de, şehîh ew ê ku bexîltiyê û qesîstiyê dike di malê xelkê de, ev gotina Îmamê Elî ye, û ê hasid ew ê ku qesîstiyê dike bi nîmeta Xwedê Teala li ser xelqê wî ne. Qaîdekî dî li cem ulemayê me hebû demê ku digotin, El-hasidu cahidun li'ennehu lem yerda biqada'il wahid. El-hasidu cahidun mirovê hasid bêîman e, îmana wî kêm e, îmana wî nenetemamkirî ye, ji ber ku nerazî bû bi qada'a el-wahid ku Xwedê Teala ye, nerazî bû bi edaleta Xwedê Teala. Û ji ber vê yekê jî Pêxemberê me eleyhî selatû weselam di hedîsa sehîh de ku Îmamê Ebû Dawûd rîwayet kiriye ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dê xuyakirin ku ha ew heseda hana çawa ku dijî îmanê ye wilo jî ewqa hesenatê we ewqa emelê wey salih jî bertelef dike. Çawa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Îyyakum welhesed Şiyarî xwe bibin ji nexweşiya hesedê ku bikeve dilê we de. Fe innel hesede ye'kulul hesenati kema te'kulul hetabun kema te'kulun narul hetab. Ji ber ku hesed emelê wey salih hesenatê we dixwê bertelef dike winda dike çawa ku agir qirşik û dara dixwê. Hesed eger derbasî dilekî bû wî dilî diwestênê, wî dilî nerehet dikê, wî dilî têşênê ji ber ku derman jê re nîne îlle ku ew nîmeta ku li ser xelkê ye rabê. Ji ber vê yekê Îbnû Esakir ew jî alimekî gelekî mezin e pirtûkekî wî heye Tarîxû Dîmeşq, Tarîxa Şamê. Îbnû Esakir gotinekê ji gotinê Muawiye kurê Îbnû Ebî Sufyan ji me re dibêjê, Dibê Muawiye gotiye, Kullu nnasi estati'u en urdîh illa el-hasid. Her însanek ez karim wî razî bikim illa mirovê hasid. Fe innehu la yerda illa bi zewali n-ni'me. Ji ber ku razîbûna mirovê hasid nîne îlla ew nîmeta ku heseda min jê dibînî ku ew nîmeta ha li ser min rabê. Kullu nnasî estatî'u en urdîhî îlla haside nîme. Her mirovekî ku ez ji min xeyîdiye yan jî aciz bû her însanek ez karim wî razî bikim. Îlla xudanê heseda nîmetê. Ji ber ku razîbûna vî ne ebeden mumkin nîne ille ku ev nîmeta ku Xwedê Teala daye min li ser min rabe. Ji bo vê yekê jî ji xeterbûna vê cerîmeta vê nexweşiya hesedê xwişk û birayên hêja yekemîn gunehê ku di derheqê Xwedê Teala de hate kirin di cinetê de hesed bû. Û yekemîn guneh di derheqê Xwedê Teala li ser rûyê erdê însan kir, dîse jî hesed bû. Yekemîn guneh ku derheqê Xwedê Teala de hate kirin di cinetê de hesed bû, demê ku Îblîs, Şeytan, hesed ji bavê me Adem bir ku Xwedê Teala îkrama Adem eleyhîsselam kir ku melaîket jê re çûne sicûdê. Hesed kir. Ev yekemîn guneh bû hê di cinetê de. Û hesed yekemîn guneh bû li ser rûyê erdê, demê ku her du zarokê Adem Qabîl û Habîl hesed ji hevdu birin, demê ku yekî hesed ji birayê xwe bir, ew ê ku Xwedê Teala qurbanî wî ne qebûl kir, demê ku hesed ji birayê xwe bir û nîmet ew qurbana he nerazî bû pê. Ji bo xatirê ku ji we re bê xuyakirin ev hesed e. Lê ji bîr nekin jî ku hesed du newê xwe hene, du beşê hesedê hene. Hesedek heye ku mirov dehf didê bal başiyê. Ev hesedekî îcabî ye, ev hesedekî baş e. Yanî hesedek heye te dehf dê ku tu xwe pêş bixî. Ez çav mirovekî alim dikim, Heseda min jê re bi rengekî baş e, ne ku ez divê bere cahil bê, na. Bes wextê ku ez çav wî dikim ku mirovekî alim e, ha ewna min dehf didê ku ez bêhtir xwe fêr bikim. Ez çav mirovekî tacir dikim, çav mirovekî xwedan mal dikim, ne ku ez daxwaz dikim ku Xwedê Teala wê nîmetê jê bistêne, na. Lê ewna min dehf didê ku ez bêhtir bişuxulim, ez bêhtir xizmet bikim, ez bêhtir kar bikim ku ez jî bigihime wê astê yan jî jê bibihûrim. Fe ev rengê ewil ji rengê hesedê ye, rengekî baş e, rengekî îcabî ye. Lê rengê xirab ewa ku însan nîmetekî li ser mirovekî bibînê, dilê wî na bi wê nîmeta Xwedê Teala li ser wî însanî nexweş bê û rabe vêce plana deynê ji bo xatirê wê nîmeta hana li ser wî însanî rakê. Ev heseda ku xirab e. Lê muqabilî vê ne, yanî muqabilî vê heseda xirab eva ne baş ku însan temennî dike ku ev nîmeta ku Xwedê Teala daye te ku ji cem te herê. Yanî nimûne Xwedê Teala sihet û selametek daye te, ez aciz im, heseda min heye, dilê min bi wê siheta te ne baş e, ez rabim planekî çêkim, muxetetekî çêkim ku ez bi erebê li te dim, ez bi hineka bişînim bixime pişiya te de ku wê siheta te xira bikin. Ev rengekî xirab e. Yan jî Xwedê Teala zarok dane te. Heseda min çêdibe çima Xwedê Teala zarok dane te, fe ez ê rabim plana deynim ku ez zarokê te bikujim, te mehrûm bikim ji wan zaroka. Xwedê Teala mal daye te, Xwedê Teala tîcaretek daye te, dilê min hesed dikeviyê de, kêfa min nayê re razî me bi wê nîmeta ku Xwedê Teala daye te ku ew malê hana. Ez ê rabim plana çêkim, tişta te di bîra deynim ku ez embara te bişewtênim, ez diza bişiyênime dikana te, ez tîcareta te bi xira bikim. Ev rengekî hesedê ye û ev heseda herî pîs e û ev heseda herî xirab e. Lê muqabilî vê ne, di civata me de hatiye girêdan ku ne lazim e ez plana çêkim. Na na, dê bê wextê ku tu hesedê bibînî, yanî tu hesedê bikî, dê bê ji laşê te tiştek derdikevê, mewcatne kehromexnatîsî derdikevin, eşeekî lêzer derdikevê, tecawuza cih dikê, qewaidê fîzya û textoriyê hemikî li bin guhê hevdû dixê, tê te te nexweş dikê, tîcareta te xira dikê, seyara te dê hadîsekê pê re çêdikê, lingê te dişikê. Ha ev gotina hay go ne rast, Mixabin di nav civata me de bela bûye ku xelk fêm kiriye ku mirovê ku hesedê dike wekeînû tiştek ji laşî wî na derdikeve, mewcatin derdikevin, eşeek ji laşî wî derdikeve, diçê cem wî kesê ku mehsûd e, te'dê lê dike. Yanî însanek wê di meyzekê ku bi pîrekeke ku bi kurê xwe re derketiye seferekê, çûye bajarekî, Piştî divegeraye nexweş ketiye, dibê kurkê min wela hesed ji te birin. Pîrekeke keça xwe biriye dawetekê, di di vegeraye ku keça wê na teebî ye, lingê wê êşaye, serê wê êşaye, dibê keça min hesed jê birin. Birayê hêja, ev kurkê ha na tesîra cewê ku lê kiriye, sefera ku kiriye bê tebîî ye ku bikeve erdê de biêşê. Keça te ku çûwe du saeta li mila di hejênê reqsê dikê di navbeyna sed jinî de tab yanî eger ji xwe ku hêlê wê nekevê eger nekevê erdê de dêmek ev pola ye. Her tiştî xelk girê didê go na tiştek ji laşê van kesa derdikevê we keinnu tesîrê li xelkê dikê. Ev na tiştekî ne rast e, ev na heqîqeteke wêna nîne, ayetên Qur'ana pîroz piştgirtiya vê xurafetê nakin. Kesê ku hasid e, tê laş ji laşî wî na tiştek dernakevê, ku mewcat in, ku eşeekî lêzer e, ku eşeekî tehtil benefsecîye ye, fewqil benefsecîye ye, ku ji laşî wî na derkevê werê te, ku te'dekê li te bikê. Ev gotina hana xurafe ye. Hesed ew e ku mirov di dilê wî de nerazîbûnek çêbê ji nîmeta ku Xwedê Teala daye û rabê planekî deynê ku ez wî tiştê ku Xwedê Teala daye te ez ji te bistênim. Meyze bikin di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala behsa Hezretê Yûsif dike demê ku xewna xwe dît û ji bavê xwe Ye'qûb re got. Ayeta Qur'ana pîroz ji me re dê diyarkirin ku ew tirsa ku Hezretê Ye'qûb tê de bû, ne ku wele birayî wî ne hesedê jê bibin ku rabin ku eşe'ekê bavêjne laşê Yûsif li Yûsif nexweş bikin. Na, na. Ayeta Qur'ana pîroz wadih e, tirsa Ye'qûb ew e ku rabin birayî wî ne planekî çêkin, planekî dunyewî maddî, maddî, planekî çêbikin ku te'dê li birayê xwe bikin. Meyze bikin li ayeta Qur'ana pîroz. La teqsus ru'yake ala ixwetik kurê min xewna xwe ji birayê xwe re nebêje, çima feyekîdû leke keyde. Gelo yanî xewna xwe ji birayê xwe re nebêje, ji ber ku em tirsim ya kurkê min Yûsif, ku birayê te taqek ji laşê wa derkeve te nexweş bikin? Na. Gelo ya kurkê min Yûsif, xewna xwe ji birayê xwe wa re nebêje, ji ber ku tirsa min ew e ku eşeekî lêzer ji laşê birayê te derkeve, te bikujin? Na. Nexwe çi? Feyekîdû leke keyde, tedbîrekê deynin ku te'dêl te bikin. Ji ber vê yekê jî ê şair dida xuyakirin ji bo xatirê ku win bizanibin ku hesed te'dêl kesî nake illa li wî kesê hasid ku dilî wî na xemgîn dibe, te'da wê na li xelkê nîne illa ku planekê bike. Ê şair digot, digo isbir ala keydil hesûd fe inne sebreke qatiluh. Fennaru te'kulu ba'daha in lem tecid ma te'kuluh, Sebrê bike li ser heseda wî kesê hasid, ji ber ku sebra te wî wî bêhtir aciz bike, wî wî bêhtir bibeecêne, wî wî bêhtir di xeyza wî de bihêlê. Çima? Ji ber ku agir hevdu dixwê demê ku tiştek nebe ku bixwê. Îmamekî mezin, alimekî, tabiîkî gelekî mezin, meşhûr, navê xwe El-Hesenul-Besrî. Hesenê Besrî jê sual kirine, Ya Îmam, Eyehsidul mu'min, mirovê mu'min hesedê dike? Gotiye, Enesîtum uxwete Yûsif, erê hesed ê mirovê mu'min hesedê dike, ma we ji bîr kiriye birayên Yûsif? Ma ne birayên Yûsif pêxember in, ma ne birayê Yûsif mu'min in, ma ne birayê Yûsif musulman in. Tev li wê jî hesed ji birayê xwe Yûsif birin ê ku ew jî pêxember e. Fek dêmek mirovê mu'min hesed pê re çêdibê. Lê ew hesed çi ye ya Îmam Hesenê Besrî? Ew hesed çi ye? Gelo eşe'ek e, wê ji laşê xelkê derkevê, wê îttîcah bibe bê wal kesê mehsûd, go wîna nexweş bike wî bidê erdê? Go na. Gotiye, Welakin ğummetun fî sedrik fe innehu la yedurruke ma lem te'du bihi yeden wela lisanen. Gotiye derdeke di dilê te de ti zerara wêna nîne illa ku bi dest yan bi ziman planin bên kirin. Ji bo xatirê ku ji we re bê xuyakirin bi delîle ku hesed ti tesîra wêna li xelkê nîne illa tesîra wê ku derd û kul ji wî kesê hasid re çêdike ne zêdeyî wêna Ille ku ew kesê hasid rabê ji wê mesela daxwaza ku nîmet ser te rabê, bikevê merheleke dî de ku planekî çêkê, ku muxetetekî çêkê, ku fikrekê çêkê, ku rabê te'dekî maddî li te bikê. Heseda ku di Qur'ana pîroz de jî hatiye. Hemî jî bi vî rengî ye ku didê diyarkirin ku ew mucerred kuleke, derdeke di dilê însan de ti te'da wê na li xelkê nîne. Ayeta yekem ji xwe çar ayet in di Qur'ana pîroz de behsa hesedê kirine. Zêdeyî çar ayet e di Qur'ana pîroz hemikî de nînin. Çar ayet in ê ku behsa hesedê hişkere kirine. Ayeta yekem ku Xwedê Teala ji me re dibêjê, Wedde kethîrun min ehlil kitab lew yeruddunekum min ba'di îmanikum kuffaran haseden min indi enfusihim. Gelek kesê ehlul kitab hebûn yan jî hene ku temennî dikin, ku daxwaz dikin win ji îmana xwe vegerin, win bikevne kufrê de. Çima? Haseden min indî enfusihim, ji wê heseda ku ketiye dilê wa de ku win mu'min in. Sual, We bihîstiye ku yek bûwe kafir, terka Îslamê kiriye bi sebebê heseda xelkê ku mu'min e? Pêxember eleyhi selatu weselam ehlul kitab hesed jê birin, gelo tesîr li pêxember kir ku pêxember bû kafir haşa we kella? Eshabê pêxember eleyhi selatu weselam ê ku îman anîn û ehlil kitab bi nessê Qur'ana pîroz hesed ji wa birin ku bir bûne mu'min, ha ew heseda ehlul kitab eşe'ek ji wa derket, lêzerek ji wa derket, Çû cem sehabiya, got sehabiya vegerin ji îmanê bibine kafir. Yanî kes vê gotinê dibêjê, ez zan nakim ku win kesekî bibînim ku vê gotinê bêjê. Ela fered jî eger mirovekî ku bû kafir, fereden, fereden ku mirovekî bi sebebê hesedê bû kafir, hûn ê çawa teamulê bi vî yê kafir re bikin? Hûn ê bêjne min em ê teamulê pê re bikin bi ehkamê riddetê ji ber ku murted e. Teyb wextê ku ev însanê hana ne bi îrada xwe bi sebebê heseda xelkê, bi sebebê heseda ehlul kîtab bû kafir. Demek ev însanê hay ku bû kafir ti gunehê wî na nema ji ber ku ne bi îrada xwe bû kafir, ne bi daxwaza xwe bû kafir, ne bi behweriya xwe bû kafir, ji ber ku bi heseda xelkê bû kafir. Mena tu ev însanê ha jî Roja qiyametê û îşê wî dirist e û di fil firdewsil e'la minel cenne. Çima? Ji ber ku ew kafirbûna ku tê de ye ne bi îmana xwe tê de ye. Bi sebebê wê lêzera ku ji laşê xelkê derket demê ku hesed jê birin. Kesekî bi aqil vê gotinê dibêjê, Ez an nakim. Ayeta di duwa Ewa ku berî niha me anî ziman, demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Em yehsudûne nnase ala ma atahumullahu min fedlih. Demê ku tu li tefsîra hemika mêze dikê, tê bibînê ku ev ayeta hane qewmê Cuhûwa ku hesed birin ji ereba ku pêxemberatî nav wa de ye, yan jî hesed birin ji pêxemberê me Muhammed eleyhî selatu weselam ku pêxemberê Xwedê Teala ye. Tesîra wan cuhuwa li Pêxember eleyhî selatû weselam hebû ku Pêxember ji pêxemberatiyê derket. Yanî ew hesed birin ji Pêxember, here cemî'ê tefsîra veke, wê ji te re bêjin, Em yehsudûne nnase ala ma atahumullahu min fedlih, ev heseda xelkê ye ku cuhû ne, ku li ser Pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam ku Xwedê Teala fedlek pê re kiriye ku bû Pêxember. Ha ew heseda cuhuwa ji pêxemberê me re tesîr li pêxember kir ku pêxember nema pêxember e? Yani kes vê gotinê dibêjê, ha ev ayeta di duwa jî ku hûn bizanibin ku ti tesîra wêna nîne. Ayeta sisiye demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Feseyeqûlûne bel tehsudûnena bel kanû la yefqehûne îlla qelîla. Ev jî hatiye bi sebebê wêna ku cemaetekî munafiq in, dixwestin ku Pêxember re eleyhî selatû weselam re derkevin şerê Xeyber, ew jî bi gel musulmana wan tiştên xenaima bi nav hev de beş bikin. Emrê Xwedê Teala hat ku ewna gerek nebine şirîk, ku ew kes gotine musulman e hûn hesedê ji me dibînin. Ew hesed jî tesîra wê hebû. Ew jî nebû ev sê ayet. Ayeta çara ku ayeta talî ye ku behsa hesedê dike di Qur'ana pîroz de, demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêje Min şerrî hasidin îza hesed. Em ê piştî vê navberkê berdewam bikim bi me'na min şerrî hasidin îza hesed. Ehya TV Remezana pîroz li hemî temaşevana pîroz dike. Em kêfxweş dibin ku mamosteyên me her roj di meha Remezana pîroz saet 5:30 bi dema Amedê di xizmeta we de ne. Seydayê Molla Henefî Balli, Seydayê Molla Şafiî Balli, Seydayê Molla Abdullahê Se'dî, Seydayê Molla Abdusselamê Şadî, Seydayê Molla Mustefa Ehmed, Seydayê Molla Reşad. Dubare xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin dîtinek dî. Di dîtinek dî de îro em behsa hesedê dikin, gelo ew kesê ku hesedê dikê tiştek ji laşî wîna derdikevê ku te'dê li wan kesên ku mehsûd in? Ez dibêjim na û gelek ulema dibêjin na, yanî gotin ne ya min e, ne ku ez îdîaekê jî dikim, ez jî muwafiq im li gel gotina gelek ulemaa ku dibêjin ku hasid tiştek ji laşî wîna dernakevê ku te'dêl te bikê. Bi eksê hin îmam û hin şêxna ku dibêjin na tiştek ji laşê însan derdikevê karê te'dêl te bikê û ne lazim e tu li civata wî bê. Yanî mucerred ku guhdar bikê ku Xwedê Teala mal daye te karê hesedê ji te bibê wî malê hana bertelef bibînê. Me behsa ayetên ku behsa hesedê dikirin, çar ayet in, em gihiştine ayeta çara, demê ku ayeta Qur'ana pîroz di sûretê El-Feleq de ta ayeta herî dawî Wa min şerrî hasidin îza hesed, Qul e'ûzu bi rebbil feleq, hewara xwe, parastina xwe bi Xweda bikin ji şerrê kê? Ji şerrê min hasidin îza hesed. Ha di vê ayetê de jî Xwedê Teala xweşik ji me re daye xuyakirin ku meqsed jê ew e wî kar û planê mirovê hasid ne hesed, yanî wextê ku hesed esereke wê hebe, tesîreke wê hebe, wê Xwedê Teala ji me re gotibe we min şerrîl hesed, qul eûzû bi rebbil feleq heta dawiya ayetê we min şerrîl hesed. Lê ji ber ku hesed tesîra wêna nîne, tesîr ji wî kesê hasid re ye, demê ku planekî çêkê, muxetetekî çêkê, gorabê te'dêl te bikê, ha ji ber wê yekê jî ayeta Qur'ana pîroz ji me re got ku min şerrî hasidin îda hesed, ji şerrê hasid e eger hesedê bikin, lê eger hesedê nekin, ha ew na kul û derdeke di dilê wî de ma û mesele qeda. Ema wextê ku ewê hasid, hesed, kir, rabû planek çêkir, ha ewê rabê te'dêl te bikê. Ji bo xatirê ku hûn bizanibin ku di Qur'ana pîroz de jî ewqa ayetên ku behsa hesedê dikin ha bi vî rengî ye. Meyze bike, Şeytan, Îblîs, demê ku hesed ji bavê me Adem bir, Gelo wilo sekinî û berê xwe da bavê me Adem û wilo kehr yanî mewcatne kehromexnatîsî ji laşê şeytan derketin berê wêna dane Adem ku Adem ji cinetê derket? Na. Fi'lekî maddî kir demê ku hasid pê pêre çêbû dilê ku dilê wîna nerazî bû bi wê nî'meta ku Xwedê Teala bavê me Adem re kiriye Rabû planek çêkir û hate cem Adem û weswese pê re çêkir û pê re ştexilî planek danî heta ku ji darê xwar heta ku bû sebebê ku Xwedê Teala ew ji cinetê derxist. Emelek, fi'lekî maddî ye. Birayên Yûsif wextê ku hatin hesed ji birayê xwe birin. Gelo wilo bi sekinên miqabilê birayê xwe Yûsif ku wilo eşe'ek ji laşê wa derkevê berê wê dane Yûsif ku Yûsif wenda kirin çendê sala li ber çavê Ye'qûb? Na, planek danîn ya bavê me ka birayê me me re bişiyêne, em ê her neşivantiya paz, em ê ji xwe re bilîzin, em ê ji xwe re yariya bikin, çûne çolê, birayê xwe avêtine binê bîrê, vegerane li cem bavê xwe bi gumlek û kirasê bira. Planekî maddî xuyayî ber çava. Her du zarokê Adem, Wextê ku yekî hesed ji êdî bir bi sebebê ku Xwedê Teala qurbanî wî qebûl kir, ha ewê dî wilo sekinî ku wilo birayê xwe meyze kir ku wilo mewcatekî lêzer ji laşî wîna derkevê herê cem birayî wîna? Na, rabû qebûl nekir, raşte darê xwe, raşte kêra xwe, raşte kevirê xwe ew aleta ku pê re bû birayê xwe kuşt. Ji bo xatirê ku hûn bizanibin ku hasid ti tesîra wî na li we nîne. Îlla demê gorabê planekî madî mehsûs bike ku bi wê sebebê wêna te'dêl te bike. Îmamê Qurtubî hûn mufesirekî Qur'ana pîroz e, navê pirtûka wî ne El Cami' li Ehkamil Qur'an. Îmamê Qurtubî dibê mirovê hasid te'da wîna li we nîne îlle gorabê tiştekî madî bike bi fi'lekî yan bi qewlekî. Yanî ne ku fi'l bê ne qewlekî madî bê dibê ti te'da wêna ebeden li ser te nîne. Ev Îmamê Qurtubî ji me re vê xweşik dê xuya kirin. Ji bo vê yekê eger tu ji wan kesayî got xwe dixê bin seha wê gotina xelkê ku ew kesê hasid ku tiştek ji laşî wî na derdikevê te'dêl te dikê mena wê na ev e ku tu nema karê ebeden xwe bidê pêş. Tu nema karê bixwênê, tu nema karê di jiyana xwe de xebatê bikê ji ber ku her tim tê bibê esîrê wan tesîratê wan kesê hasid. Hezkirin û hesed weke hev in. Tesîra wêna nîne îlle bi tiştekî madî. Yanî tu ji însanekî hez bikî yan jî tu ji keçikekê hez bikî. Tu bibê evîndarê wêna. Ha ew evîndariya hana di dilê te de ye. Ti tesîra wêna li ser keçikê nîne. Heta got newê cem keçikê, got jê re nebêjê ez ji te hez dikim, tesîra wê nagihê keçikê. Nefsa mesela hesedê jî, heta got hasid bê got Xwedê Teala zarok danê de, Xwedê Teala mal dayê de, derd û kuleke di dilê te de. Heta got rabê pilanekî deynêt pilanekî çêkê got rabê te'dêl vî kesê ha bikê. Delîlekî dî tênin dibê na. Meyze bikin ayeteke Qur'ana pîroz heye demê ku Xwedê Teala ser zimanê Ye'qûb ji zarokê xwe re dibêjê demê ku çûne cem Yûsif. Ve qale ya buneyye la tedxulû min babin wahidin Wedxulû min ebwabin muteferriqe, Zarokê min, bi ji derîkî ve derbas nebin, ji gelek deriya ve derbas bibin. Ulema ne me tefsîr dikin bê eha meyze bike, Ye'qûb ditirsa demê ku zarokî wî na 11 zarok derbas bibin, xelk hesedê ji wa bibin ku te'dêl wa bikin. Ev tefsîra hana weşkûdê delîl ser anî ku ev mena wê ye. Yanî kî ji we bi nêta dilê Ye'qûb zanê ku meqseda Ye'qûb jî ev bû. Muqabilê wê ne bi dehan ulemaa tefsîrekî dî eksê vê gotinê lê dane. Demê ku hûn herne cem mufesirê Qur'ana pîroz Îbnû Atîye, demê ku hûn herne cem Îmamê Razî wê ji we re didê xuyakirin ku Ye'qûb Tirsa wî ew bû ku xelk men'a wa bikin, demê ku bibîn weke cemaetekê ne, weke îsabetekê ne, bi derîkî ve derbas bibin, ku men'a wa bikin, ku wa bixine hepsê de, fitnekê bikin ku negihine Yûsif. Ev tefsîra Îmamê Razî ye. Ji ber vê yekê Îmamê Razî dibêje, meqsed ew bû derbaskirina bajêr. Ji ber vê yekê ji wa re got ku ji derîkî tenê ve derbas nebin, di gelek deriya ve derbas bibin. Lê ji wa re negot ku di sikakekê de derbas bibin yan di gelek sikaka de derbas nebin. Ji ber ku meqsed ew bû tecawuza hudûdê bajêr. Ha ev tefsîra Îmamê Razî ye, ha ev tefsîra Îbnû Aşûr e, ev tefsîra Meraxî ye, ha ev tefsîra Îbnû Etîye ye. Ji ber vê yekê xwişk û birayên hêje, Ji bo xatirê ku hûn bizanibin mesela hesedê ti tesîra wê na nîne tê ku tiştek ji laşê te derkevê ku tesîrê li xelkê bikê. Îmamê Xezalî, hûn zan dikim hûn tev jî Îmamê Xezalî nas dikin û navî wî his kirine. Ebû Hamidê Xezalî di pirtûka xwe de Îhya Ulûmiddîn ji xwe ewna ferqê naxê nabeyna hesed û nabeyna çava. Niha ême em behsa hesedê dikin. Li Îmamê Xezalî ji xwe li cem wîna ferq nîne di nabeyna çava û di nabeyna hesed, nazar û nabeyna çava dê filan kes bi çav pê vedan. Îmamê Xezalî ji xwe ferqê naxê nabeyna wan e dibê her du weke hev in û dibê ewna hesed nexweşîkî dil e. Mirov rehet dibê bi wê nexweşiyê bi zanebûn, bi ilm, gotê bi hikmetê Xwedê Teala jê re bêjê. Û dibê zerara çav û hesed, ev gotina Îmamê Xezalî ye, ê min bixwaz behsa hesedê dikim, hêz negihama mewdû'ê çava. Lê Îmamê Xezalî ferqê naxê nabeyna çav û nabeyna hesedê. Dibê zerara wêna li ser te nîne ne di dunya te de. û ne li axira te de. Îmamê Xezalî dibêje we emma innehu la darara fîhî alel mehsûdî fî dînîhî we dunyah fewadih. Dibê ev na xuyayî ye. Çima xuyayî ye ya Îmam? Dibê ji ber ku ew nîmeta hana li ser te narabê demê ku mirovek hesedê ji te dibînê. Ew nîmeta ku Xwedê Teala li ser te kiriye, dibe bi qedera Xwedê Teala li ser te hatiye kirin û ew nîmeta hana wê bimîne bi emrê Xwedê Teala ecelekî wê heye. Di wir de Îmamê Xezalî gotinekî dî dibêjê. Dibe weleelleke teqûlu leyte nîmete kanet tezûlu anil mehsûd. Dibê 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 gotibêjê xweska ku ew nîmeta hana li ser ê mehsûd çûba. Dibê wehada gayetul cehl dibê evna ji xwe xeşîmtiya herî mezin a. Ev cahîlbûna hay herî mezin e. Çima? Dibê felew kanetin nîmetu tezûlu bil hesed eger nîmeta ku Xwedê Teala didê we bi hesedê rabê lem yubqîllahu aleyke nîmeten wela ala ehedin min xelqihî. Dibê eger nîmeta Xwedê Teala bi heseda xelkê çûba, dibê wî çaxî ti nîmetê Xwedê Teala ne li ser te diman û ne li ser xelkê diman. Berdewam dike, dibê wela nîmetul îman û heta îmana te tu mirovekî misilman î jî dibê ew jî cem te namêne. Çima? Li'ennel kuffara yehsudûnel mu'minîne ala îmanihim. Ji ber ku kesên nemusulman hesedê dibin ji kesên musulman wextê ku hesed tesîra we hebe tu nema mu'min bûyî jî. Çima? Îmamê Xezalî ye bi gotina Îmamê Xezalî Ebû Hamidê Xezalî herin li pirtûka Îhya Ulûmiddîn meyze bikin cuz'ê sisiye sehîfa 197 e. Dibê çima? Dibê ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz gotiye, Wedde kethîrun min ehlil kitâbî lew yeruddûnekum min ba'di îmânîkum kuffâran heseden min indî enfusihim. Gelek kes hene ji ehlul kitab dixwazin ku hûn terka îmana xwe bikin, aciz in ku hûn mu'min in, sebebê wê heseda ku di nefsa we de ye. Ji bo û xatirê ku hûn fêm bikin tekîden ji gotina Îmamê Xezalî ku mirovê hasid û nefsa wê na gotina Îmamê Razî, gotina Îbnû Etîye, gotina Meraxî, gotina Îbnû Aşûr ku tesîra hesedê ma yanî nîne îlle demê ku însan fî'lekî maddî bike. Ti meyze bike Bill Gates îro zengîltirîn însan e di dinyayê de. Behsa çi qasî dikin 90 milyar dolar? 90 milyar dolar. Cemî'ê qenewatê televîzyonê behsa wî dike û sûretê vîllatî wî, seyareyê wî ne ji me re dê xuyakirin. Teyarî wî ne, di enternetê de exbarî wî û jiyanî wî ne hemil ber çava ye. Eger mefhûmê hesedê bi wî rengê ku xelk bela dike ku rast bê, Ê bi kêmanî çar milyar însan niha wê hesedê ji Bill Gates bibînin, gerek tiştekî Bill Gates nemênê. Eger mefhûmê hesedê rast ba ku hesed tiştekî wilo ne li ber çava ji laşê însan derdikevê tesîrê li tişta dike, teyarek nedifirî, seyarek nedimeşî û însanek zengîl nedibû. Eger ev mefhûmê hesedê di nav civatê de bela bûwe eger rast be, te keçeke xweşik te nedidît ji ber ku exlebê keça hesedê ji hevdû dibin. Gelek ji wan win hezkiriyê Real Madrid in, hin ji we ê Barcelona ne. Eger mefhûmê hesedê rast be, cemaetê Barcelona wê hesedê bibînin ji ê Real Madrid û ê Real Madrid jî wê bibînin ji ê Barcelona, gerek îro ji xelkê re nebûba derd û kil ku mubara yanî matşa ku Real Madrid û Barcelona meyzet gerek ya herî xirab be. Ji bo xatirê ku win vê mesela ha nas bikin. Eger tu mirovekî tu bi gotina me ne behwermend î û tu musirrî gotin û hesed tesîreke wê heye ne li ber çava, ku kesê ku hesedê dikê tiştek ji laşî wî derdikevê, mewcatên kehromagnatîsî derdikevin tesîrê li xelkê dikê, eşeekî lêzer derdikevê tesîrê li xelkê dikê, eger tu ji wa bê tu azad î, muşkila me nîne, lê bizanibe tu ji vir û pê de. Tu nikarê kesî de'weyî mala xwe bikî. Yanî tu nikarê ne cîranê xwe, ne pismamê xwe bênê mala xwe, ji ber ku ekîd cîranê te û pismamê te wê hesedê ji te bibînin demê ku mala te ciwan bê. Eger tu ji wî kesî bê, heqê te ye, tu azad î tu behweriya bi vî rengî bênê. Lê tu nikarê kesî jî de'weyî daweta xwe bikî, ji ber ku ekîd e cemaetê ku nezewicîne wê hesedê ji te bibîn ku tu zewicî. Û ê ku mutezewicin jî wê hesedê ji te bibîn ku jinê wan xitiyar bûne jina te ciwan bûwe. Ez dixwazim bes mêjiya bileqênim yanî. Eger ev mefhûmê hana rast be tu azad î, tu nikarê ne rajê ne iPhonekê û tu nikarê rajê Samsonekê û tu nikarê ne rajê Nokiakê. Ji ber ku ew kesê ku Nokia jî pêr nebe wê hesedê ji te bibîne telefona te wê şikê. Eger tu ji wan kesên ku behwermendî ku ê hasid tesîrekê li te dikê bi tiştekî ne li ber çava, mana wê na tu nikarê alîkariya feqîrekî bikê û tu nikarê herê nav laci'a, tu nikarê herê nav kempa tu alî xelkê bikê, ji ber ku ew ê di kempa de re bena wê çav zengîlbûna te kin û qurrebûna te kin, wê hesedê ji te bibin. Mana wê na ew e tu nigama dikarê pora xwe ciwan bike yan tu bişkinênê yan jî tu nema karê herê nadîkê tu edalatê xwe çê bike ji ber ku em ê hesedê ji te bibînin. Mana wê na tu nema karê seyareke xwe yî ciwan bikirê ji ber ku hevalê te, dostê te hê tu negihaye malê wê hesedê jê bibînê seyara te berebat bê. Mana wê na tu nikarê xaniyekî bikirê ebeden ji ber ku malbata te, dostê te, kesên nêzîkî te ekîd wê hesedê ji te bibin. Mana wê na tu nema karê xwendina xwe jî bikê ji ber ku gelek kes hene wê hesedê ji te bibînin ku îro tu xwendinekî bilind dixwênê. Mana wê na tu nema karê xênîkî ava bikê yan bînayetekê ava bikê ji ber ku gelek kes hene wê wê hesedê ji te bibînin ku ew bînayete ha bikevê li ser serê xelkê ku mustecirê te ne heta û gunehê we heta roja qiyametê wê di sukra te de bê şiyarî xwe be tu ava nekê. Wextê ku tu xwedanê vê behweriya ha bê mana wê ne eger însanekî xwedanê dengekî xweş bê tu qesîda dibêjê, Tu hunermend î, divêt nema bêjê ji îro pê de divêt betal bikê. Ji ber ku gelek kes hene wê hesedê bibînin ku dengê te xweş e, ji vir û pê de divêt nema bêjê. Eger tu xudanê vê behweriya hayî, gerek ji vir û pê de tu zarokê xwe ji medresa derxê, hûn zarokê xwe bixine mala de. Ji ber ku wextê ku zarokê we herin medresa, dibistana bi ser bikevin, cîranê we, malbatê we wê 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 hesedê ji wa bibînin. Pîrka te ewa ku seqeta di kursîkê jêr dikirê yan jî di kopalekê jêr dikirê nû şiyar be nema bikire. Ji ber ku hevala wê ya xitiyar wextê ku çav wê bike ku ku kursiyê wê ê kevne ê pîrka te nû e, darê wê kevne ê pîrka te nû e wê hesedê jê bibîne kursiyê dayê pîrka te wê şikê pîrka te wê ji nav destê we bar bike. Ji bo xatirê ku hûn fêm bikin mewdû ne bi vî rengî ye. Di dawî de eger hûn xudanê vê behweriya hane ku hese tesîrekê dikê û ne li ber çava ku diçê cem xelkê û tesîrê li wan dikê bextê we de me. Eva çend salê me em qirqirrê miletê me xwe berxwedaniya ku kirine ku Kurdistana me çê nabe di bin destê xelkê de ye. Em di bextê we de ne ku hûn hesedê ji Erdogan û Faris û Ereba nabînin ku em Kurdistana xwe çêkin yan jî eger çê nebe bi kêmanî ê wa jî xirab bin. Ji bo ji bo xatirê ez van gotina dibêjim be ji bo xatirê ku hûn fêm bikin eger ev gotin rast be hûn ê van qat tişta hûn ê nas bikin. Heta sibe jî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.